Gundê Koran. Nav ji kor hatiye yên kesê nabînin û Koran bi xwe êleke li bakurê Kurdistanê ye. Ev gund bi ser Raco ve ye, devera Efrînê. Ew gundekî mezin e, li rojhilatê Raco bi 4 kîlometran dikeve. Ji 80 mal ya xanî ev gund mezinbûna wî û jê 350 salî heye. Mahserak zeytûna lê heye û neşteciyên gund di çandiniyê de kar dikin û gelek xwediyên bawernaman lê hene û tê naskirin ku hunermenda folklorî Xunav ji vî gundî ye. Bixwe ev agahî ji pirtûka Çiyayê Kurmêncin ya Doktor Mihemed Elî Ebdo û her kes nas dike ku Efrîn niha di bin dagîrkirina Tirkiya û kurtêlxurên wê ji opozisyona Sûrî de ye û spas ji Xedîca Mehmûd Hemûş re ya ku ev agahî ji min re birê kirin û min bi dengê xwe got, ez Elî Abdullah Kolo spas ji we re.